Ez navê min Abdullah Huseyîn Nebî Bomernî me. Bomernê pêk hatiye ji gelek binemola û ji gelek eşîreta. Bomernê bajêr diye ne ku gundekê ewê diye. Bomernê berworiyên lê heyîn, mizîyên lê heyîn, dûskiyên lê heyîn, zêboriyên lê heyîn, rêkoniyên lê heyîn. Yanî gelek bobçiyên lê heyîn yê eşîra. Gelek eşîra. Welaw her ji ku te Roja pê do ez xwe wek ewî dî îmanê bi eşîr to eşîr eşîr konê noyin bes îmanê bi hindir înim însanê boş bîtin her kî bîtin biroyê min e. Yê boş nebît heke biroyê min bîtin ew nebît mesleheta miletê xwe bît mesleheta mola xwe bît mesleheta gundê xwe do bîtin bo çi ew biro min wî hebîtin. Ez sala 1982 yê çûme min îltîhaq gel Hizba Şuî do kir gel Qateyê Behdînan fewca sê. Û me berdewamî dikir korê xwe de. Gelek korên ew dî me kirîne, beşdar bûne. Wextê ewil em çûme îltihaq kirî, em çûne Kumatey li Qateyê Behdînan. Em teqrîben nehder riko mane li wêrê. Wekî şitî dewrekê bû fêrkirina şerê partîzanî û hindek mihadara wan. Êk hebû gotê Seyd û Xil û û em saetek hebûn muhadara bû me digotin yet ewê dî yet bîdoyê. Piştî em zivirîne ve ewil wextê em zivirîne çobîn re ku em moyn kemînek me donin li qesro Tişîşê. Qesro Sodê li Tişîşê gund navber Waryo. Ber pênc cindiyet rijêmê dihatine wêrê bûne nuqta hirosoto. Bi roboto bû hatin û çûn temîna şorê elesas. Taban em ew ew temîna bûne çar mecmûe, mecmûeyê sê bûn ê kurdî du û du dî û du dî em ey du. Nuqta ewil ez û biraderekî gotê George birayê evî matranê vê govê vê yê Konîmosî. Em du nûynê. Got hecer hatin cindî hatin pişt qesrê ro hatin hîndê lê robin. Hecer bi qesrê ro hîndê nêkene heta têne ber me. Em moyne li wêrê cindiyên me hatin. Wala hatin me jî xwe ew yî kirî çû min ê lê. Hatin derbas ber me re çûn bi qesrê ro çûn. Me jî dey nekirî. Sê pêy ve çûn du dîfor ro hatin. Wala heta ew ew sê çûne ber hev wala mon hev dî pêkê texîr bû. Elasa ew jî xwe bî pojî biçin ev ev duwê dî. Texîr bûn wala hev lê ro bûn re bî lê kir. Ew ew her sê kuştin. Her sê kuştin evê derevîn. Evê derevîn hatine ber me. Wala hema em li ro me dora ber salê dixedoro. Ketine Bes cime bes poşalay bû tu çû xwere keda ew dî. Heş din dê dî ser şorê bû nuqta nuqta bû li ber wan heta ew cihê xwe bigirin. Ew remî li me kir. Me sê qat silahê roj li wêrê. Ev herkê me remî lê kirî em neşê biçin ji ber ev cidî ser ser şorê. Wala li wêrê me êxsîrek girt û sê çor cindî me kuşt êxsîrek ji me girt ew kir. Sê qat silahê ji me înan dî xwe. Ew cindî me girtî derket Kurd xelkê manteqo Mexmûrê Dîbece Kurd bû xelkê ew bû heval biraderê me derket. Wala me înan devêr ew difata jî mal def me qaid me meqerê hemî ava kirin meqerê kuma te wan ew kirin û piştê jî me virê kir manteqo Soro çû qotê Erbîlê ew. Boberne em biçûk bûn ew bûn. Taban bîdayetê wextê em bûyne pênc sol û şeş sol em çûne Kutubxane me medrese kutubxane xwend. Safo êkê heta şeşê me me xwendê dikirî. Wek dî ez xwe wek wek aile ailetim yê her siyasî tu evî dî me. Bomernê jî Bomernê her bîleta xwe siraek têde hebû ya tebeqî çînatî mobeyna şêxo û Ewî diyo û mabeyna tebeqa hejora ewî dî. Hebû sira ewî diyo. Ber, yo berdewam bû sira. Tu wextî de yanî heyata siyasî hebû li Bamernê ya bi quwet bû. Taybet jî şûî bi quwet bû di Bamernê de. Yanî ez çim bême tu wextî de partî wekî timlê desto bûn. Şûî bi quwettir bû van ewî de. Em wan yanî wan ewî de wekî Ebû Diyarî, wekî Şêx Elî Neqşebendî gelek hebûn Şêx Elî kurê Giyasudîn Neqşebendî. Giyasudîn wextê belîko uzû perleman bû yê Iraqê. Bes însanekî gelekî berkeftî bû. Digote xelkekî herin eyalê xwe virêgine medrese bila bi xwe bixwînin. Eger hev pê çênebî jî ez misteed im hoykorê tu xwe mesrefê jî lê bikim. Însanekî gelekî berkeftî bû Giyasudîn Neqşebendî. Salih Yûsifê hebû. Li bo xelkê bo me rê bû. Wextê hî wiha bû. Wî wextî berî ku Tanzîm û Hizb Şuî bihêta Bomernê de hîwa hebû. Li mantiqa ku mantiqa me gotê Şivorço edek hebû cehilî de bo me behsê. Got em çûme Keprûk çêtiye goşt polîs şurta tona talba me. Şerê me tu rotil me gotê Keprûk o çêtiye morşid Kurdî dibêre wî dikir. Taban hingê hisê qewmî hebû xelkê ewî dikir. Solih Yûsifê hebû, Selman Hecî Mehmûdî Hîwo bû, hebûn wekî Elî Elî Heydê gelek hebûn ev wê xîzol wan Cemîl Cemîl Tewfîq bû, Ebdullah Ebê bû, mecmûayek hebûn ev hîngê ev ê bîro me ev mezin ji me mezin ihtimala hemî jî bîro min nîne çimku em emrê me û yê wan ne munasib bûn gelek ku bes ev wana bîro me çêtin yanî. Hizb û Heywa Şultiye belê. Mala xwe da dayik û bavên me em du bira bûn û du xîşk. Tesîrat min got de bavê min di wextî de gel Elî Giyasudînî evê Neqşebendî ew êk ew yê Şuîyo bû li Bamernê mesûlê Şuîyo bû li Bamernê û heta hizbê virê kiriye derve bû Moskow û xwendinê jî İnsanekî miseqef bûye şuî bû ne gel mala şêxî bû yani diratiya pismamet xwe dikir yê tewî dî mamet xwe pismamet xwe. 75 emrê xwe dikir bavê min sala 75 nekso hereka kurdî hemû li wan roja piştîngê emrê xwe dikir. Bavê min daymen êk ji wan bû êk ji wan bû yê hez kir me berew başê bibetin. Daymen gotî mesela şer û ma şer xwe jê bîr bêxin gel kesê ew nekin boşiya pê çi bikin xerobiyê ez hez nakim hîn bikin wekî jî em nîsbet malê ew dî bû mêhvandariya xelkî û eydekî yanî eger şevekê mêhvanek ew dî me nebo bavê min teqrîben ez min re gelekî aciz bû gotî em ev nan em dixwîn yê zeyeke mirov xelk qesem mirov nekir em nan me yê zeyeke em dixwîn. Taban netîcê şoreşa kurdî em ez sala şêstê yê çûme medresê. Me sê sal çar sala xwend ew bû em derbeder bûn çûn 63 çiya ketîn çûne Metînê Metînê çûne Berworyo 64 em zivirîne ve caya ku me dest xwendina xwe kire ve mamoste me tu wextî Wî di wextî Abdullah Mala Xalid midîrê medresê bû. Êk hebû gundê Seydê Cafer, Seyd Cafer kurê Seyd Silêmanî mamosteyê me bû. Ebdurehman Îbrahîm ew jî mamosteyê me bû. Seîd Ebdurehman bû mamosteyê me bû. Elî Rew bû mamosteyê me bû. Gel Seydê Enwer Îbrahîm bû mamosteyê me bûn. Yani gelek diyet hatin yani qonax mitetoliyet ew bûn. Wekî Sadiqet hebû, Mecîdet hebû, xelkê ji Dûkê ve hatibû. Sadiqî Omêdî bû, bes malê tol Dûkê bûn, hatibûne hatine def me. Ez ji telebê ne bi me ewaîl ewaîl bûm, bes ji telebê zîrek bûm. Û taybet jî meselê riyadiyat û hesabata hesabê hesabê ez gelekî zîrek bûm. Vêca wextê wacibeyî done me, min nedixwend, min ne wacibeyî hel nedikir. Do çima medresê ez û mamosta do kevîne mulaqayê bîn, tu ba eydû Tu bê seydo. Tu lê bigerî kurdî çi sal ji hemî zehmet bide min, zehmettir bide min, ez ê bi te li ser sebrê hel kim. Heke min hel nekir, sifrê bide min. Virê hece dost nece dost dawî getin da siwalekê de tem dijme ser sebrê de bi hel kim. Virê taban mamoste tarîqê tu ihtimal şit qotawî berfirehtirin. Bes netîce hemî hemî her bû neyê. Carekê siwalek de min hel kir, min netîce wî derê xist. Got te xelet kir. Min got sê kelmê te hel kir. Wala komre jî hel kir ew Merhelek duş min zêde wî kirin nefs netîceyê derket. Min got sêde nefs netîceye. Çi qet xeletî di donîne. Vêca merhelek zêde ez kêmtir min got min netîceyê derê xisî bû te. Îno got her ez êdî te noçem hevr te noçem tu fena nêzîkekê wî dî bî. Seyda Abdullah bû Abdullah Emer mamostoyê me bû. Ew jî êk mamostoyê kevin bû. Me êk hebû gotê Seîd Mihemed Receb. Mamostoyê me bû tot dersê îngilîzî digotine me. Doyeta sefê ve vêjo ewil bîdato dersê de sêtir nukta wî dîtin. Lê filo kesek got navê min gote Abdullah Husên nebî navê min Abdullah Husên nebî. Do gote kerem te pêxember ko te çi heye ew dîte. Ez do gotim seydo dîne. Kovar te çi xoriye? Min got rûrekê ew dîtir. Min got seydo got belê. Min gote min îngilîzî xorî. Bû te îngilîzî xorî min got seydo derso me îngilîzî derso dersê de me. Ne ne min me va wî me fêrî xwendin nivîsînê te îngilîzî û vorê bite. Bes min ve va. Wala me dest fêdê muhadara xwe êdî pişî yene hat ewî ketin. Ez xwe şexsî aîle bavê min nebûye pêşmerge. Em nav şoreşê de bûn bes nebûye pêşmerge. Bes yê Elî Heyder mirovê me ye. Ne ji îca xwe me bes her bêlihê mirovê me ew bopiyê bêlihiyan e. Pêşmerge bû. Li Bomernê destpêka şoreşê ewil ewî dî bûy li Bomernê dest dest pê kirî. Mela Mistefa sala 61 61 bû hatiye Bomernê. Dixwendî xwe li min ve xwe li min pêşmerge bû di wextî de. Gotê Hemîd Hecî Bozîd. Şeş heft roja mal wêrî û piştî de ew çûne wî. Berî hindê Bomernê piştî de em dest Sovyetê Quwa Sêware li Bomernê bû. Bomernê robû Quwa Sêware şelon. Şurta bû şurtê evê wekî şurtê hudûd vê goyî ne gotê Quwa Sêware. Hindê gotê Quwa Sêware. Çekê to jê ve kirin û ewî kirin û bûna pêşmerge bi dinyayê keftin. Sala şêst şerê metî 63 ew 63 teqedimê dest pê kir, teqedima dest pê kir. Em me bo me re çûn em çûne serê Metînî û teqedim hat ewî em ji Metînê re çû bûne Berworiyo. Li hingê şera jê gelekê mezin bû. Rexê Eredino, Eredinî çûn teslîmî hikûmetê bû şer ewî bûn. Li vî rexê zêwê Feysalê Hezbi Duzorkê ew li wêrê bûn. Vêca ez bo çûbû şer nehate kirin. Mon mecmueke bo me dil serê Metînî şer kir. Elî Heyder serê erdekê hey li hindov bo me ne bîne serê derî li wêrê şehîd bû. Şikestî ketê çûn ewî bûn. Em cob dobe gote me herem zek xwe kiribû Nobel Warrior ve. Li binê de Liyaspo Cemîl Tewfîq belê Cemîl Tewfîq hevalê bavê min bûye bi çikotiyê. Gote bû min dê kî ve şî gudê şibe bişîlê gudê her neşe bêşîl. Min te ihtimala von gel lê de hatine bêşîlê jî. Em zivrin çû bû Nobel Warrior. Cara gudê ew zivrin neve. Wextê zivrin neve li serê Metînî cara koyî tir şer bû mabeyna Coşo û eskerî û pêşmergeyî Cemîl Tewfîq û Mihemed Eliyê Zêweyî jî ew ji serê Bomerdê şehîd bûn. Teban Eliyê Heyderî cenozeyê Molwêrê heta sola poştir bûne mifazatê 64ê. 64ê şinî ku mirovên me çûn serê Metînî hestîkê tîr tîne tîrkî de û êt înan dîn. Bes evê dî birin û ber warê veşortin. Cenozedon neman. Bes Elî mo bûne şoxlosyan. Bo me gelek derbeder bûbûn hot bûne Duhokê Mîsilê bûn. Hema ji bi mirovên me gelek hot bûn çi bûne Mîsilê hot bûne Duhokê Elî bûn belê. Min gote te xwendin medrese li sala 22 li Bomernê vebûyî. Berî hingê jî van şêxo dersê dînî û ew dibûne xelkekî xelk fêrî xwendin û nivîsîna bibûn ew dibûn. Vêca wextê Ehzabê siyasî hatine bo me dijî xelkekî museqef hebû gelekî berê xwe daye ew dikirin û sira peyda bû min got sira hebûn mabeyna şêxê Bomernê wan û xelkê Bomernê wî bûn. Bi jî eve bûn. Istiqlal hebû xelkê tebonî xiştîm do çin mesela do bo bê hoşî bî bêjte eve ev zevî min bûtekê ewan ser nivis xwe topût kirin. Yani Tedo xelkî dixwe. Tekî ev vekir bû, xelkek do çû hemî erdo. Tişto bû înî do tekî û şîlo vekir bû non do xelkî. Ala sos ev tekî bo mer ne ew yo şêxo ne. Ne ku ew non yo bû. Non xelkî bû tîno ew dikir. Nû bû birj bû tîno dexil bû hemî tişt bû tîno dona ew dikir û dona xelkî. Dê me dest netîce netîce vona wê diyo. Xelkî dît istiqlal kirin. Ez ez yani bo bê min biçit erdê xwe bidete tekî Ev vê pitekî li bo çi ser vê xwe çêken. Ev xelkî hate istiqlal kir. Ev tişte bûn yani istiqlal ego mezin peyda bûn ser wan vê diyo mabeyna wan. Taban li sola heftê beyna 11 odarê wextê hatiye dan. Xelkî gelek keyfa wan hat. Em li ber wan bûn. Em cora ku zivirin hatine vev Bomernê, moyne li Bomernê. Xelkî pê xweş bû ku elasos hukm zor hînî dane Kurdo û dê bîne hukûmet û ew ev tişta ew tişta xelkî pê kêfxweş bû. Belê cihê doxê bû tu wextî de îhtîmal e melûmat te jî hebin. Hîngê Hizbo Şûrê her sala 63 heta 73 pêşmerge hebûn gotê pêşmergê Hizbo Şûrê gel şoreşa Îlûnê de bûn. Qiyodeka musteqil nebû ya ku hema qiyoda eskerî ya musteqil bi dilepê wan de. Qiyoda hizbî hebû bes ya qiyoda eskerî partî seytara ser kir bû. Tarîxî şehade ihtimala li bîra te bîtin şerê hundirînî û wan mecmueka zibatên Hizba Şuî necahet textîta wan bû çûne şerê hundirînî dîtin hêk ji qiyadiyet partiya qiyadiyet partiya gelek ji ew dîtin dê wî wextî wekî Fors Kuremor jî gelekê dî Dibêjin dewrê Hizbul Şuî wekî Mîlazim Ehmed Cibûrî, Ebû Ayd, Mîlazim Ne'mûn navê Mîlazim Xidir, me'rûf bû def partî Mîlazim Xidir. Mecmûe got ya zibata hebûn yet ew yet yet ez navê ton bîra min nîne ew bes ewan hat ku navê ton bîra min. Textîta vê Şerê dostan û hundirînî kir û çûn Neco Hecdî û şikond dijmin şikond gelek sîleh ji wextî hate rokirin. Li sola 73 sola 73 ew bû Be'sî şin partî û şuîya jêk bidizin hîngî. Ewil partî bi gotê werin hîn hevol me şuî beş eleqe şuî em û hîn dê binûdê Îtîfaqê 11 û ewî tê. Piştî hingê Mîsaqa Cepheyên mabeyna sola 72 73 Mîsaqa Cepheyên mabeyna Hizba Şûî û Be'sîya peyda bû. Di wî wextî jî de Hizba Şûî gelek mihole kirin gel partî werin evî cepheyê em bi quwet bixîn. Hingê Be'sî bi quwet nebûn, zeîf bûn. Gotê eger hîn bihên em wek Şûî û partî du teref yê siyasî Em pêk ve bibîne ey quwet dê seytere ser behs yekîn. Nehate nehate ew dîkirin. Li sola 74ê berî şer dest pê biketin. Taban Hizba Şuî çû cepheyê de. Nema li Kurdistanê wek herba şerê Portê de pêşmerge. Çûne gel mufazat bi gel hizmetê de bûn. Her dîsa di wî wextê de bi Kerem Talabanî û Kerîm Ehmed û Ebdurezaq Sofî û mecmuayê hatin çûne dev Mela Mistefayê û gotê bo evî şerî nekin. Sohbet sekekî hebû ala sos van mantiqê nîza nûke jî li ser heyn. Hikmeta Iraq qebûl nekir. Gotê ev e Kerkîk meselek rast e bû nîsbet Kurdo meselek mezin e. Bes em heke hîn qebîl ke vê wî dî û hêdî hêdî pêngova ewil povêj yo duê şî ku dirasê bike do tu pêngova duê povêjî. Ne tu pilekê nûşe serê miletê. Mesela Kurdî dibêjin. Nehate kir şer şerê dest pê kir. Berî şer Îtîfaqê Cezayîrê cara ku dî bi Kerem Talabanî û Kerîm Ehmed ew hatin çûne ev Mela Mistefayê wan. Û ew jî gote evî şerî Be'sê ew quwet nemawî kirin. Em hesên Be'sê virit kir, Be'sê jî virit kir. Gote herin bêjin bên em fazla carê tên. Nehatine kirin. Neksê ew bû Neksê Herka Kurdî ket 75 û xelk jek bi jekî hem çûne Îranê û hem hatin xwe teslîm kirin û ewî kirin gelek bê serûber wata. Gelek quwet hebû partî yanî bêrme te wextê Fetullah Ebdulkerîm Qasim piştî înqilaba li ser Melîka hatiye kirin 58ê ew bû muqawema şebiyê çêbû. Qiyada muqawema şebî Hizba Şuî kir. Ne'man Omêdek hebû, Şêx Elî hebû, mecmuayek hebû niyet ewê dî bîra min yanî ez biçîkotê ez ê biçîkotê bî navê tekul bîra min nînin. Heger zûtir jî te got îhtîmal min pirsiyekê bû ez şêva min hindek me'lûmatê deqîqtir wergirtibûne li ser van ewê diya. Belê ev e hebû. Ya duyê îstîqlala van şêxa gel vî xelkî ewî dikir. Yanî heger bira Xuda wê feqîrekî cildekê boşê ber ewî dikir bû hat bû bergî zoba ewî dibûne termî pê jê vedibûn. Vedqutan mala mala şêxan de însanên xirab hebûn nav mala şêxan de. Xelk vedquta wî dikirin. Vêca netîcê wê rê Hizba Şuî xelk daymen xelk tê dihan gotê ev ê ser xwe qebîl nekin. Xebatê bike ku hîn bişê seyterê ser van zor dora bike wî dikin. Berdewam hingê ev sura quwet ket û her roj bi rojê pitir dewrê wan baris lê. Merhela esasî ya ew destpêkê ye ku ev sira peyda bûn. Êk sira tebeqî yo duwê mesela xwendinê. Menteqên me, menteqên me li Omêdiyê medrese Quboyê hebû, her îhtîmal li wextê îmaratê ewê dî. Li Bomernê medresê dînê hebûn wextê berî medrese ewî vebîtin, medresê dînê hebûn li Tekwê dest gund ne tala xelkê ewî dî xelkê xwendin li vê sinê kir. Piştî jî sala bîstê 22 medrese vebû ewî dî bû. Çovê xelkî vebûn ewî dî kirin. Teyaret borkîsî ew jî însan hebûn xwe dihan de însanên museqef ewî dî kirin. Şiyan vê seqafetê bêxine nav xelkekî pitiş van cihetê dî ev ê gelek seqafet nav de peyda nebû însanê basît. Ew ê jî hebû tesîra xwe bû belê e. Yanî xelkek çûn mesen teqrîben merheleyê îbtîdayê hebû merhelê mutewesitê û edodiyê li Omêdiyê hindek got dixwend hindek çûne Duhokê dixwend hindek çûne Mîsil dixwend heseb îmkaniyatê aîleyê ku şê bi xwe vireke te kîrê û mirovê tu li kîrê hene vireke te wî ketin.